Salane lîf rênmayên perwerdê, Wezareta Perwerdê û dîsa Rêveberiya Giştî ya Perwerdê ev pêşangehe salane tête vekirin bo giş qutabxanê bineretî û amadeyî. Her qezayek, her perwerdeka qezayê sinorê xwe vediket. Ev pêşangehe jî bo mawê du roja dê a vekirî bît. Bo wan qutabxana an ku wan qutabiyên pişikdarî kirî her qutabxanek bi hez biket şêt amade bibît vê pêşangehê bibînît. Armanc vê pêşangehê jî ew e ev qutabiyên behra hunerî li dev hey diyar bibît. Qutabxana Kejîn û qutabiyên wê salane em pişikdariyê vê pêşangehê de dikein. Her qutabiyek û behreya xwe ev e behreya qutabî diyar diket çi ji dîzaynê ve bîtin yan hestê xwe bi derbirît bo ser lewheyê ka li ser çi ye û me gelek karên destî înayne û me lewhe çêkirîne û me rismên adî çêkirîne. Merem li vê pêşangeha pertûkan ew e ku bi kultûrkirina xwîndinê ku xwîndina va pertûkan li dev takê Kurd bîte kultûrek û qutabiyên Kurd çi dibî yarî û bi hindek tiştên dîtir ve meşgûl nebin û bi zêdetirî meşgûliya wan û yaxud karin bibîte pertûk xwendine ve û. Sazkirina wan cure pêşangan taybetmendiya xwe heye bo deverê. Her dîsan girîngiya xwe heye ji bo xwendevanên deverê. Çunkî pertûk baştirîn hevala bo xwendevan e û wek kilîla wekirina mêşkê girtiye. Her çend rêja xwendinê zortir bît, hizira mirov dê azadtir bît û dê dûr bît ji destewajên şaş û nerast. Îro hatîme vî cihî sêrî arta Kurdî bikeyn û guhê xwe bideyne musîqa Kurdî. Me Kurda dîrokeka gelek dirêj û tarî heye û bi wê bi şêweya art em dikarîn dîroka xwe nîşanî xelkê xelkê din bikeyn û diyar bikeyn ew Nexweşiyê me em Kurda me dîtî li nav dîroka xwe de. Ger em karibin çi derfetê bînin ziman, diriya hunerê di, diriya çanda me di, çanda me ya veşartî, em ji xelkê biyanî re bêjin ku Kurd ne tenê di nav şer de yanî wek diyar dibe di medya de şer û kuştinê û talanê. Kurd milet e, miletekî xwedî dîrok e, xwedî kultûr e, xwedî muzîk e. Ew tiştana hatin veşartin wê derkeve.